Hevpeymaniya giştgir, bo azadî û vekevî li Îranê pîştevanî li avakirîna hevpeymaniya Kurdan kir. Hevpeymaniya giştgir bo azadî û vekevî li Îranê. Anku hembestegiyê feragir bî belavkirina daxuyaniyeke, pîştevaniya swê li avakirina hevpeymaniya hêzên siyasî yên Kurdistana Îranê ra gihand. û ev bî pengavek dîrokî, stratejîk, yekalîker û bî bandor li rekiravîbûna hêzên rîzgarî li Îranê de dazanîn. Vê hevpeymaniya siyasî li daxuyaniya swê de ra gihand. Avakirina ve hevpeymaniye bersivek hişmendane bi hevçehiya yekrêziya hêzên siyasî yên Kurdistanê û geşedan bi rola yekalikera neteva Kurd li hevkeşên çarenûsaz yên Îranê ye. Vê hevpeymaniye tekez kiriye ku azadî, demokrasî û dadperverî li Îranê bi bê fermînaskirina mafên neteviyên Kurd û netevên din û rûniştiyên li vî welatî de, nayê bi dest veanîn. Mafê diyarîkirina çarenivîs, xwe bi rêveberiya demokratîk û vekheviya tevava siyasî û yasayî ya netewan, koka her sistemeke siyasî ya azad û vekhev li Îranê de ye ku nabe neyê berçav girtin. Hevpeymaniya giştgir li vê daxuyaniyê de, pîştevanîkirina swê li armancên hevpeymaniya hêzên siyasî yên Kurdistana Îranê, yên vekşebatbo herîfandina rejîma İslamiya ya Îranê û çihkirkirina deşlatek demokratîk û sîkolar, dabînkirina mafên cînan, dadperveriya civakî û parastina cîngehe, ragihand û ev hevpeymaniya bi sedemek bo bîhêzbûna êniya rêzgarîşvaziya xelkê Îranê dazanîn. Hervîsa hevpeymaniya giştgir, amadebûna xwe bo hevahingiya siyasî û cehdên hevpar bo guherîna pekataya deşilatê û avakirîna Îraneke çendin netevî, demokratîk û vekhev ragihand.